Li Tirkiye herî kêm 2 milyon penaberên Sûrî û Rojavayê Kurdistanê hene. Penaberan li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê li gelek deveran, hejmara bajaran, gund û taxan guherandine û bûne hevkarê jiyana niştecihan. Divê demê de ku penaber êdî bûne parçeyek jiyana rojane, aborî û civakî, li Tirkiye pêvajoya hilbijartina parlemenê dest pê kir. Partiyên siyasî ji bo hilbijartinê karnameyên xwe aşkare dikin. Di van karnameyan da rewşa penaberan ji hêla her partiyekê ve cuda cuda hatiye destkirtin. AKP'nin seçim bildirgesinde Di karnameya AKP de tunebûna mijara penaberan balkêşek û heman partiyê destûr daye 2 milyon penaber werin Tirkiye. Li gor AKP diya CHP de hin tiştên girîng hene. Lê ew jî mijarê problematîze dikin. Gotina em ê penaberan bişûn de bişînin ji bo bandorê ser dengdêrên ku li hember polîtikayên AKP derdikevin hatiye gotin. Nêzîkatiya herî rast di karnameya HDP de heye. Ji xwe MHP dixeta netewperestiya Tirkîtiyê de nêzîkî mijarê dibe. Bizim bildiğimiz çizgide Türk milliyetçisi Saziyên sivîl ku derbarê mafên penaberan de dixebitin, karnameyan ji vê hêlê kêm dibînin. Gereken önem verilmiyor seçim Di karnameyan de li gor mijarên din zêde girîngî nedane mijara penabertiyê. Pirsgirêka penabertiyê di demên pêş de li Tirkiye wê bibe pirsgirêkeke sereke. Wekên hal Ewropa pirsgirêka nîjadperestî û dijminatiya biyaniyan Tirkiye jî heman pirsgirêk wê derkevin. Pirsgirêkên wan yên ziman, yê hiqûqî, perwerde û gelekên din jî hene. Ji ber wê jî divê di karnameyan de bêhtir bi ciddî cî bigirta. Divê muxalefet kemasiyên hikûmetê bi polîtikayên pozîtîv tamam bike. Penaberên ku ji ber gelek sedeman naxwazin ji hêla kamerayê ve dîmenên wan bêkeşandin, dermankirin, perwerde û destûra kar weke pirsgirêkên xwe yên sereketînin ziman. Partiya ku heftê hezîranê de di hilbijartinê de bi ser keve, heta hilbijartineke nû ve siyaseta Tirkiye diyar bike. Ji ber wê jî çavê raya giştî li ser partiyan e. Her wiha çavê penaberan jî. Ferit Demirel, Rûdaw.